Di êrişên dawiyê de yek ji navendên li kêleka binesaziyên sereke û pêdiviyên sereke yên jiyanê li aliyê li çapxaneya Sîmav jî êrişeke qirkeriya dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê pêk hatibûn bi ser çapxaneyê. Di çapxaneyê de wê demê şeş welatê şehîd û sê jî birîndar bûn ku yek ji wan jî Bêrîvan Bêrîvan bû ku Bêrîvan Zubêr ya di vê êrişa komkujiya dewleta Tirkiyeyê de şehîd bûbû. Heta roja îro jî weke yek ji helwestên serekên li dijî êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê li ser vê bûyerê jî derdikeve. Nûçegihana me Ciwana Cuma li gel malbatê rewşa Bêrîvan û bi taybetî pêvajoya ku şehadetê û piştî wê yekê heta roja îro bi çi awayî derbas bû û li gel hevalên wê yên xebatkar jî civiya ango nûçeyeke taybet amade kiriye, em lê temaşe bikin. Qamişlo, 25 ê Kanûnê, demjimêr 11 û. Ji nişka ve dengê gurmîneke bihêz hat bihîstin. Di wê demê de balafirên dagirkeriya Tirkiyê li ser çavxaneya Sîmav komkujî pêk anîbû. Dayik beziyan bi hawara zarokên xwe ve û dayika Bêrîvanê jî bi hawar û nalinal bang li keça xwe ya wehîd dikir. Lê wê nedizanî ku Bêrîvanê kenê dawî bi hevalê xwe re dikir û şehîd bû. Her kesî jê hez kir. Walla dinya hejand, walla dinya hejand, walla dî stran ser çêbûn, walla kitêb ser çêbûn. Walla Bêrîvan bû çîrok, bû dîrok, bû qamûs û li dinyayê bela bûm hêvî dikin kes nebêje ay, kes nebêje piştî çavê Bêrîvan xweşî bike vê dinyayê, aramî bike vê dinyayê. Ez vê dixwazim. Nema tê bû 16 ro keçika min ez hatim tirba jî min te nedît. Rihê min ez qurbanê bejin bilindê, çavkeskê, porzerê, xweşikê, xemlandiyê, bûkê, pepûkê. Kevoka min firiya nema zanim bi ku çûla. Şehîda miletê Kurd e. Na min tenê ye. Û ez gelekî gelekî serbilind im bi miletê min î min re kar kir. Bi miletê min re barê min sivik. Ev îro 16 ro mala min vala nabe. Ew barê min î giran sivik kir ji min re. Ew birîna min ji min re derman kir. Helbet nayê vegerandin. Bes barê me sivik kir. Bêrîvan Zubêr a sî salî keça wehîda malbatê bû. Ji 2019 ve bi 27 hevalên xwe re li çapxaneyê kar dikir. Ji wê çapxanê zanebûn û hişyarî belav dikirin. Lê belê ew dever bi xwînê re niha bûye yek. Her çendî agirê çapxaneyê vemirî jî lê agirê dilê hevalê wan şehîdan hêna jî gure. Birîvan vê dê li ber derî ew ew rêna şehîd ket. A ber vî deriyê mezin li vir şehîd ket. Bêrîvan keçekî keçek kurd bû, keçekî hişmendiyayê li pêş bû, keçeke tesîra wê bi rastî li gelek li me kir wek wek hevalê ku pê re min kar dikir bi rastî ez gelek pê tesîr bûm. Çapxaneya Sîmav di dawiya 2013 de hate vekirin. Li çapxaneyê kovar, pirtûk, lênûs û rojname dihatin çapkirin. Zanebûn ji wir dihate belavkirin. Lê niha her tişt sekinî ma. Ev çakêtê Bêrîvan Zubêr e. Ev jî qedeha wê qehwê dawî bû ku tenê şop û bîranîn li pey xwe hiştin. Di encama bombebarana dewleta Tirka dagirker li ser çapxaneya Sîmava bajarê Qamişlo, Bêrîvan Zubêr û pênc hevalê xwe li vir şehîd bûn.